Wextê ku tefehum hebê û fehman bin vê jî wê biborin. Lê ama her kes kir menasebekê xwe bigirê na bile nakin tiştek. Lê wextê ez tenazulê ji te re bikim tu ji me re bikî yê dî jê dî re bikê me bikin hemî tişta. Ne dirûriya kursiyê leş min tenê re bê. Ma bila jî miletî tevê re bê. Ew ê bigine hemî tişta. Heta hinek insanê pîs nava de bar nakim. Hinek hene texrîbê dikin nava de nava xwe de xira divê. Ez vê tewqeatê bin. Hezabên Kurdî her kes ke kursî xwe digerê. Yani piştgirî Kurdî yek meselê civakê nema serrast dikin. Wî wî kursî xwe manasibî xwe bigerê. Yani civakê şari'î binêrê wî wî gazine hesabê xwe Kurdî bikê. Ji raysa hesaba bikê, ji mendûbê wana bikê. Yani hemû kursî xwe digerîn de. Meselê civakî de dana paş. Yani em hêvî dikin ev merhele pêştir bikeve. Yani servaşa derbas bikin. Mesela hûn bas muwacibê xwe narabinî de. Yani ew hêviya me di wa de nemaye. Ew hêviya milet di wa de nemaye. Yani mesela karî bêje 5-6 sala ke çi kirine. Ji xeyr kursiya manasba pê nagere. Qiyadê me Sûrî negihane ti merhele nû milet heta niha hêviya ji wan bike. Ti hêviya qencî heta niha ji wan neke. Çar sala milet di vê nexweşiyê de û û tiştek nema nehatiye serê we hemû çola re derketine û dera re derketine. Heta niha tiştekî baş hê ji wan nederketiye. Wala helbet hêvî hene vêce hêvî kiçika mezin e em nikarim ji vê jî ji te re bêjim. Ji ber ku wextê em werin rastiyê jî bêjin yanî bi Xwedê ew hêviya mezin nîne. Ma ew hêvî nedîtiye. Ev niha wextê wextê ku miletê Kurd bibe yeka ev wext. Ne wextê ku îro ez li kursiyê xwe tenê dipirsim, el hizba xwe tenê dipirsim. Ev dema ha demayê hevgirtinê ye. Dema ku Kurd bibe yek misteqbelê xwe çêkê nankî ji miletê xwe peyda ke. Ne wela ez civata çêkim û civîna çêkim û rûnim û taliya ma talî faşûş ez tistekî negihim. Gelek ca wextê zane bin û ew bin gelek tiştekî bikin wextê nekin ma mana ta kêr nayê. Pêşketina wa heye vêca li ser cihedê wa dimênî. Wextê zane bin û ew bin wellahî wê pêşê xin. Wextê nezan bin weka gelek tişta wê mênê wî. Çi hereka siyasî hebe tendir wê Sûrî de. Em destê xwe bidine hevdu, em alîkariyê pev re bikin, em xizmetekî ji miletê xwe re bikin. Çi terefê heye em hêvî ji wa dikin, ji miletê xwe dikin, ji qiyadiyê xwe yê siyasî dikin, em destê xwe bidine hevdu, em xizmetekî ji vê miletê re bikin. Ne çiqar ro herin li dera komîna çêkin, civîna çêkin û werin daxwaza miletê me, çavê miletê me li wa ye. Pêşketin ji wa re hebe, ji qaîdê re jî heye. Qaîde jî karê xizmetekê bike. Çavê qaîdê hemû al qiyadiya ye. Ev qiyadiyê hinê em hêvî ji wa dikin. Ji van hukukê xwe, ve efkarê xwe yê teng, vê hizbîtiya xwe ya teng. Cimê ev tişta dikin hemû jî xizmetê xwe em ne li xizmetê dijminê xwe re. Em divê destê xwe bidin hevdu xizmetek ji miletê xwe re. Çi bê em dev de miletê Kurd in.